Hemêza Mesîh çavê kûran ew vedike, miriya jî ji gorê radike. Hûn dikarin bêjin kî ye Xelaskar Îsa Mesîh e. Ruhê pîroz ser dilê ye, lawê Xudan li nav me ye. Hûn dikarin bêjin kî ye Xelaskar Îsa Mesîh e. Çavê kûran ew vedike. Miriya jî ji gorê radike. Em dikarin bêjin kî ye Xelaskar Îsa Mesîh e. Ji bo gunê me çû mirinê, gune paqij kir bi xwînê. Hûn dikarin bêjin kî ye Xelaskar Îsa Mesîh e. Çavê kûran ew vedike, miriya jî ji gorê radike. Em dikarin bêjin kî ye Xelaskar Îsa Mesîh e. Li ezman de xanî çeke. Navê me jî tê de neke. Em dikarin bêjin kî ye Xelaskar Îsa Mesîh e. Çavê kûran ew vedike, miriya jî ji gorê radike. Em dikarin bêjin kî ye Xelaskar Îsa Mesîh e. Çavê kûran ew vedike, miriya jî ji gorê radike. Em dikarin bêjin kî ye Xelaskar Îsa Mesîh e. Belê temaşevanê delal, ezîzê delal, guhdarê delal. Em gotinekî jî ser vî helbesta he bibêjin, Kitêba Pîroz, belê Kitêba Pîroz ji sala 2004 ha ve bi zimanê dayika me ya kurmancî ve hatiye nivîsandin. Em ê ayetekî jî bixwînin, li nameya Yuhena de dinivîse dibêje, Xwedana me Xwedanê hezkirinê ye û Xwedanê hezkirinê tenê Xwedan Ruhe Xweda nayê dîtin, lê Xwedan Kitêba Pîroz, Pirtûka Pîroz dibêje, Lawê xwe Xelaskerê dinê, Îsayê Nûranî, şand ser vî dinê. Çima şand ser vî dinê? Kitêba Pîroz dîsa nameya Yuhena Încîla Yuhena de dibêje, Xwedan ewqas hej dinê kir, lawê xwe yê tekane, lawê xwe yê delal şand ser vî dinê. Bûna çi şart serî dinê, dîsa jî ji me re tê eşkerekirin ku Xudan hej gelê xwe dike, Xudan hej mirovan dike, Xudan hej hemî kesê dike, naxwaze ku mirov winda bibe, naxwaze ku mirov biçe cehenemê, ji ber wî qasê jî Îsayê Nûranî, Îsayê Xilasker, Ji beriya 2000 sala şand ser vî dinê da ku xilasiyekî pîroz ji hemî mirovan re bê çêkirin, serdarê xaçê qurban bû. Çimkî Kitêba Pîroz dibêje guneh ket ser hemî mirovan û kes nekarîbû ji gunehê xwe bi emelê xwe, bi karê xwe xilas bibe. Ji berî qasê lazim bû ku Belê qurbanekî ji ezman bêqisûr û bêguneh berda. Ew jî Îsayê Nûranî bî. Dema ku ser xaçê got temam bû, yanê deriyê cenetê, riya cenetê bi xwîna Îsayê Nûranî, xwîna pîroz vebû. Heçî kesê ku niha bangî navê wî bike, temaşevanê delal, xilasî ji wî re jî heye. Kitêba pîroz ji me re dibêje, Îsayê Nûranî dibêje, Hemî mirovên bargiran, Werin cem min ez ê wî ayetê ji we re temamî bixwînim. Ev tiştekî gelek girîng e. Dij ya hemû kesên westiyayî û bargiran werin cem min û ez ê rehetiyê bidime we. Nîrê min hilgirin ser xwe û ji min hîn bibin. Ji ber ku ez xwînerm im û ji dil nefsbiçûk im û hûn ê ji canê xwe re rehetiyê bibînin. Ji ber ku nîrê min hêsan û barê min sivik e. Ji ber wê xwestê jî îro mizgîniya Îsayê Nûranî îro banga wî bona te hevalê delal ev dengê pîroz îro bê guhê te bizane gelê me yê Kurd bargiran in, bindest in, hatin kuştin, hatin bilavkirin, dinyayê hemî belav bûn. Çima belav bûn? Çimkî dinê Hemî kes ji hev aciz in, hev dikujin û û û birîndar dikin, talan dikin, çimkî hezkirin dilê mirovan de nemaye, lê li vê derê Îsayê Nûranî dibêje ya gelê Kurd were, were barê min hilgire, were dilê xwe ji min re vebike, ez ê ronahiya xwe bêxim dilê te de û ez ê gunehê te bibexşînim. Me helbestekî de got bêje Îsayê Nûranî çavê koran vekir, miriya ji gorê rakir û yê ker û lala sax kir, ev kî dikarîbû çêkira? Tu pêxember tu kes nekarî çêkir birayê delal, guhdar be, pirtûka pîroz Încîlê bixwêne, Îsayê Nûranî nas bike, bizanibe ka bona te û bona gunehê te çi kiriye, bila hezkirina wî bikeve dilê te de. Ew hezkirin ket dilê me de, şahî û aşitiyê xist dilê me de, em hêvîdar in ev bikeve dilê te de jî û tu dest pê bikî pirtûka pîroz Încîlê bixwînî û jiyana Îsayê Nûranî, Îsayê Xilasker, Îsayê Hezkir bona te çi kiriye bibî bibînî. Xêr û silametî.